Silav ji Piristgeha Laleş bo bînerê bernameyê morkirin bînerê kanalê Badînan Saad. Ev careke ez hamet xizmeta da ji bo pêşkeşkirina xelekeke dî ji bernameyê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya wê girê daye. Bînerê ji di vê xelekê de jî dê me babetekî herî giring hebedin ew jî li ser rê û rismên cejnên êzidiyan bi taybet jî ku niha cejna cemayê ye. Bo vî babetî jî me du mêvanên hêja heyne ew jî wekû nivîskarên êzidî bêjîn Mamosta Xidir Pîr Silêman tu bi xêratî bo bernamê mor kirin. Dîsan jî Mamosta Şêx Îdo tu jî bi xêratî bo bernamê mor kirin. Spas. Bînerê ji beriya biçêk mêvanên xwe û babetê xwe gengeşe bikeyn da em hûn evê raportê bînin li ser cejna cemayê û morkirin dê berdewam bit. Kurdistanê ava keyn û gel Iraqê bide avakirin. Birayê hêja du sê tişt hindek wê teyn mirov bê ji sopasê bike du sê tiştê gelek girîng wê teyn yek jê ev qaatê hatîne çêkirin ji qîbelê hikûmeta Kurdistanê û li gel harîkariya merkezlalê ji nayê jbîrkirin serê me hemûyî pey bilind e çend ciwan. Destpêka bi destûrî ji navê Xwedê bi xêrhatina we kanalê we dikin bo Komelgeha Babîrê gundê Mişirfê. Heqîqet em gelek spasiya Kak Beşîr Hesên Gorîye dikeyn. Însaneke Xwedê malek wê dayê ew camêre di ber malê Xwedê dey sekiniye. Bi rastî texsîr nakat. Ewa roja 38 ez pê dihesiyêm gel minazima harîkariya miletê xwe dikat û miletê bisilman û miletê mesîhî. Bi rastî vî camêrî mirov çî bêj bo rêyekê me em diqanî bêjnê bila bi Xwedê mirazete biket birêye Beşîr û hêviya min ji Xwedê însanê me dewlemend ew şik destê harîkariyê dirêj bikan. Însanekî hol pêve çê bit holê çê bikat, însanekî harîkariya belingazekî bikat. Em wekû xelkê Komelgeha Babîlê spasiyê ji Kak Beşîrî dikeyn ku ev hola bo me amade kirî li vê Komelgeha Babîlê bo rê û rismê me hemû xelkê Babîlê û em spasiya wî xelkî dikeyn amade bû lêre hazir bû û dubare em spasiya kanalê we hemû dikeyn. Û ew xelkê Komelgeha Babîlê îstîfada me ku li vê holê gelek tê de heye. Gelek îstîfada me di vê holê de heye û nifekî mezin gihande xelkê komelgehê komelgeha me bi serê xist. Bi rastî hêsekî min ê were pir ez pir pir kêfxweş bûm em ji bona cimayî hatibûn û em mîvanê Ebû Bişar bûn ku tiştekî wanî û heye me jî got em dixwazin em bivînin ji bona Êzdiya û tiştekî wanî û qedir buha û hevalê me kekê me Beşîr çêkirî. Emrê wî dirêj be û hezar salî be, Xwedê jê razî be. Tiştekî wanyo bi pîr, bi xêr, bi bi qîmet ji Êzdiya re çêkirî ji bona tevayî Êzdiya. Rastî em pê serbilind in û em dixwazin Êzdiyê me li vê derê hikmê wan hebe. Li tevayî ê gil Ewropa jî dimînin ji bona miletê xwe, ji bona Êzdiya tiştekî wanyo çêbikin ki pê serbilind bin û ji bona Êzdî bi xwe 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 bi rê ve bibin wê tiştekî pir baş e. Em pê serbilind in. Supas bo vê derfetê bi navê Mîr Tehsîn em supasiya Kak Beşîr Gorîye dikeyn bo vê xilmeta ciwan li vî wextê nexweş bo Êzîdiya wextê esîb girêdana miletê me pêk ve û gilêrdana axê elametê twêkê ne înşeallah dinya belkî û ber û xêr biçit. Û Xudan xêrê to ke Kak Beşîr zaftir lê bên û gelek supasiya wî dikein û Rebbil Alemîn xêra wî qebûl ket. Pa bi Xwedê bi rastî jî xelkê vê menteqê hema hemû jî û yê dorûbera jî gundê nêzîk bo xêr û şera me gote Kak Beşîr bo daweta yekî belingaz bidê xêrê jê bînêt Rebbil Alemîn xêra wî qebûl ket. Xêreke cihê xwe daye. Bêguman wek me berî niho ji gelek carî gotiye bi rastî xelkê me yê dewlemend teviya. Rolê xwe bibînit. Nexasma yanî wek pêkhatê me pêkhatê Êzidî muhtacî hindê ye û ev xelkê me yê dewlemend ku bi van proje rabin. Bi rastî ev hola îro vekirî ke em dê behsê Kak Beşîr kin ke berî niho jî rolê wî berçav bûye. Ya ji me re piştî cînosayda Şingarê li sê heş dest pê kirî rolê wî belku piştevan bûye û harîkarî hatîne pêşkêşkirin bo xelkê me yê Êzidî. Li hêre em daxwaziyê ji xelkê me êdî jî dikin, xelkê me yê dewlemend ke çî li Kurdistanê û çî li ser astê Iraqê dijîn ku bi van proje rabin bi rastî bo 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 xelkê me bo wek pêkhatê Êzidî tiştekî gelekî giring e. Îro ev hola bo me ci şanaziyê ye ke li komelgeheke mezin, komelgeha Babîrê ke komelgeheke belku bitir ye nêzîkî sinûrê sinûrê ê parêzgeha Mûsil e, sinûrê Xêrîn Êzidî axir nuqte ye. Ev tişte bête kirin bi rastî em cê şanazî ye û spasiya wî dikin û belkû piştevaniya wî jî dikin. Em hemû zanîn piştî hatina grûpên terorîstî DAIŞ bo deverê, deverên Êzidî û bi taybet komalgeha Babîrê, ew terorîstên DAIŞ devera em ku bêjin ya Babîrê bi şirfê çekana hindek cîh hiloşandin û herwisa mezargehişik. Lewma ev deverên berbinî û binkendî û beravî zor pêdivî avadankirinê ne. Îro roj hazirbûna me li hêre û rêwrismên vekirina vê holê ya ku mişirfê ser hesêba ya xas ya xêrxwaz Beşîr Korî ye, xelkê Komelgeha Babîrê ye. Nîşana wê çendê det ku eva xêrxwaziye dê gehte xer deverê xwe negehte komelgehê bi tenê. Çend ku em hemû bizanî xêr û şerê deverê nebûna hola arîşeke mezin e. Vebûna vê holê dê wan arîşê wan çareser ket. Ji aliyê xêr û şera ve dê lê her wisa ji aliyê bizav û çalakiya ve ê roşenbîrî ve ê cîvakî ve li deverê dê me feyş vê holê kin. Silav careke dî. Careke dî bixêrat newat keyin bo bernameyê morkirin. Pîr xidreka bo me behsê bikey behsa laliş pênasiyekê bi laliş bideyî. Laliş çi ye? Spas bo vê derfetê. Îro em ê li geliyê laliş li cemaya Şîxadî. Ez vê helkeftê ez dilxweşiya xwe pîrozbaya li tevaya Êzidiyê Kurdistanê û Iraqê û cîhanê dikem û hîviya serferaziyê ji wan re dixwazim. Lalêş cihê pîrozê cihê here pîrozê me Êzidiya ye. Lalêş perestgeha me ya yekane ye. Lalêş cihê xas û babçakê me ye. Du kaniyê pîroz lê hene, kaniya spî û zimzim. Laloş di mîtologiya me de li ber ronaya tikistir ma, li ber taybetî jî qewlê zebûnî meksûr û qewlê afirîndana dinyayê. Laliş wek zarava hêvênê erd meyandina erdiya dij di padşaya û herçariyare li merkebê dibûn siware, têk seyrîn çar kinare, laliş sekinîn go heq evawar e. Belê laliş warê me ye, wargehê me ye, cihê me yê pîroz e. و dibêjin ew qewle qewle zebûnî meksûdî dirêj e. Li gor mîtologiya me dibêjin piştî 40,000 salî hijmara erdî bi xwe re nedigirt heşara heta laliş nav de hate xwara. Laliş ku hate li erdî şîn bû nebata pêt zeyînî çi qas kinyata. Li ber ronaye van çend sebeqa bo me diyar dibit laliş hêvênê meyandina erdî ye و laliş cihê meşandina rê û rismê me ye. Belê te behsa du kaniya kir, kaniya spî û zimzimê. Karê wan herdu kaniya çi ye ka bo me? Kaniya spî, zimzim êke ji wan herdu kaniya her êzdêkî bête lalişê ger qers kete zimzimê ku wa çikeftekê da li hundirî perestgeha laliş و xwe cihê heca me ye. Kaniya spî cihê mora me ye. Diştin îmane bi çî nîşan e. Berî ne erd hebû ne ezman e, ne mij hebû ne duman e, ne çiya hebû ne sikan e, rê hebû terîqet e, îman hebû marîfet e, ewê rojê Kaniya Spî bo çendî mêra kiribû qublet e. Belê Laliş Kaniya Spî hem qubleta me ye ke zumbila qubayê zumbila rojê ye we Laliş cihê nûjenkirina hêvênê me ye ê nan û mastê me ye salane li meha Nîsanê piştî cejna sersalê we Laliş cihê morkirina her êzdiyeke demê bo carekê qesta Laliş biket gerek tişta Kaniya Spî û. Û xwe lê mor ket û helal kir. Belê Şêx Îdo bêjî boçî zorbeya cejnên me li Lalişê têne gêran? Çend cejn li Lalişê têne gêran? Mamosta Pîr Xidir gelek behsa Lalişê pîrozbeya Lalişê kir. Li me Laliş tiştek gelek pîroz e. Ji der aliyê mîtologiyê Pîr Xidir behsê kiriye ku gelek qîmet û beha li cem me heye. Laliş piştî Şîxa dişatî û çend xasên me hemû li vê der hatîne veşartine. Ji ber hindê pîroziyayê hêj te bitir hatiye zêdekirine. û ez tiştekî ji we re dibêjim yanî ne hemû tiştên me bîr û bîrhatinên me yan bîreweriyên me ne hemû cejn in. Meselen niha nabêjine vê cejnê jî bêjine cemahî. Cemahî jî yanî hemû xirvebûn. و gelek rengê cemaya heyî cem Êzidiya, cemaya Şîxadiye heyî, cemaya Quba heyî, cemaya Şerfedîniye heyî û cemaya Şêbilqasimê heyî. Her cejneke yan her bîrewerêke Êzidî lê xirbane digotin cema. Her wesa li heyva Nîsanê me tuwafê teyîn. Nabêjine wan jî cejn, bêjine tuwaf. Rast e xweşî ew in. Ji ber hindê hemû cejn yan hemû bîrhat hemû li Lalişê nayêne kirin. Bes hindek jî lalişê têne kirin. Wekû cemaya Şîxadî lalişê tête kirin. Berê cemaya Quba hebû çengû qubil hêre spî dikirin û nûjen dikirin digotine cemaya Quba û her wesa sersal berê bitir oldar dihatin hêvana sersalê li hêre dikirin û îda heciya li hêre tête kirin. Lê meselen cejna Rojiya, cejna Xidirliyasê, cejna Bêlindê, cejna Cejnê dî berevtir li mala têne kirin, ne li Lalişê de. Belê. Belê, ka bo me behsê bikê cejna cemeyê. No em ê di cejna cemeyê de çî rê û rism têne geyran? Berem kurdî. Belê. Min diya wê jî bêjim sebaret Laliş. Me got cihê here pîrozê me Êzdiya ye. Berî salet nota not û şeşê me mamosta Ebdulreqîb Yûsif wek arkeolojiyek nasek, wek şûnewarnasek me mêvan kir sê roja vekolîneke destpêkî li Perestgeha Laliş û Xana Êzî kir ku ew jî berî bigehê gelê Lalişê. Geşte wê encamê ku Laliş perestgeheke dêrîna Mîtraya bû ya Şemsaniya bû. Noj dibînî zimbilêt here pîroz ew rêrizmêt îro ke qepaxê hatine kirin eva wek reha wê ya dêrîn girêdayî wê Mîtraya Mîtraya me ye bîr û bawerên me yê Mîtrayê ye yê Şemsaniyê ye و piştî hingî jî Laliş Li serdemê Aşûriyan bi xwe kirine wek asêgeha ku qelayeke cihê lê vehewiyana wan li zemanê Senharîbî wextê av ji Xinis bigiye paytextê xwe و piştîngî Kiristiyan wextê deverê berbelav bû Kiristiyane Laliş Mesta wekî çend cihê dî yê meyê pîroz Mestan wekî Mêrdînê wan و kirine cihê perestgeheke xwe heta qonaxa sê ya dahirbûna Şîxadî ku ji Şamê hat. و milet lê cema bû و Laliş careke dî serdemê Mar Yuhenna bo me vegerande ve bo Êzidiya û Mar Yuhenna jê derê xist. Rê û rismê cemayê li vê der têne kirin. Wek em tê bigehîn و Diyar her rojekê rê û rismekî taybet e, her rojeke cejnî. Ev xwe dijin heft roj in lê her sê rojê dimayê El her heft roja sama tête kêşan. El her heft roja sibê zû beyta cidî tête gotin, beyta sibê paşî tête gotin, beyta hêvarî tête gotin و mehfel hindek bi rê û risma re dibit, qintar tête meşandin, çira têne hilkirin. Lê sê rojê dimayekê ku roja pêncê parya siwar dikin, heft parya و roja şeşê ye ku qebaxe û gay ke zumbila Pîroztirîn qurbanî ye bo rojê, bo Şêşims, gayş hundir û tînine ber Şêşims û dikane simat û roja heftê jî roj çengo kurt bit, bite payîz û roj bo rojê roj tengav kurt bit, eva gay dikene qurbanî bo Mîtra, bo xudanê rojê, bo Şêşims bi zarevê me yê îro û eva rûdana ew ya kevn e berî 3500 salekê wisa ku demê geşebûna Mîtrayê bû. Rûdana di wê kirasgorîn û qedimguhastina Şîxadiyê Huseyên Misafir e ku her di vê rojê de diyar e, her di vî demî de qedem guhastiye û dîsa gay ji hundirû tînin, tîne ber Şêxê Şîxadî ke Şêx Şimsa Şemsanî Şêxê Adaniyê ne û gay dikene simat û roja heftê roja sê hozê. Êzidiyayê serekî ku nêzîkî derdorî Laliş bûn bi hawarkî îroka gehiştine Lalişê bo pişikdariyê meşandina rê û rismê veguhastina qedemguhastina Şîxadî de we roja heftê jî wextê berî siwar dikin dîsan rê û rismeke taybet berî siwar dikin tevaya Êzidiya tê de pişikdar bin ji mîrî û ji babê şêx û civata ruhanî û serok hozê Êzidiya. Belê şêxek em rêwresmê cem e dest pê bikeyn û pêşî bêjin sema ye bikeyn. Sema çi ye li nav Êzîdiya yanî? Sema manawê heger tu alê yanî wekû peyveke Kurdî yanî dikarîn bêjin govendeke dînî و ev semaye berê ez belki hev bûn yanî hev medyaketa ew dikin niho bûne 14 kes temsîla her 14 xasa dikin. Ew semaye sê ger têne zivrîn li dora qendîlê yanî li dora agirî yan dora ronahiyê yan dora rojê. Ev her sê li hemû cejnê meselen li hêra heft roja dikin û li îdê dî îda meselen ya çilê havînê çilê zivistanê sê şeva dikin. Ev semaye tiştekî bir pir pîroz e li îdeolojî û mîtolojîk ya Êzdiya de û Êzdî bi wesa bawer dikin ku melaîketê Xwedê li ezmanî evê semaye dikin. Ji ber hindê bi çavekî pir pîroz berê xwe denê û ew ew qendîl yan ew çeqiltuwa li nîvekê de ew temsîla ez bawer dikim rojê diket, ronahiyê diket. Ji ber hindê ew tiştekî pir pîroz e. Belê. Belê pêr ez ê roja çarê jî bi siwar perî siwarkirine ramana çî de yanî. Nîşangeh me lêra heyne we sindirûk jî heyne. Sindirûk ew cihê ku cenazê wî çakî wî xasî tê de li ce salane ciwan dikin, nûjen dikin, pîroz dikin. Sebaret semayê wekî her birayê min Şêx Îdo gotî berê heft bûn, heft milyaket bûn, niha bûyne 14 û du rêzk. Rêzek em sebeqek me heye dibêjtin gor mîtologiya min Şîxadî û Tasûmela ku Xwedê yek in çima eniya ji yek nekin ew zûmiraze hasil ge ji canibê ruhî ve Xwedê Teala ji nûra xwe heft milyaket afirandîne و sura wan heft milyaketa ber heft xasa de li mehfela Şîxadî dibînî rêza ê pêşiyê li ezmana nûneriya serokê milyaketa Tasûmela diket û şeş milyaket li pêyî bine heft û li erda jî nûneriya Sura Şîxadî diket û şeş xas li pêyî dîsa ew jî bine heft. Ya bavê Çawîş ku li dimayka wan çit ew salê pênciya de lê hate zêde kirin. Ew bi xwe şeş û êk, şeş û êk her du dibine heft, heft milyaket li ezman e û sura wan ber heft xas û çaka de li erdê. Belê bij ew semaya kî digêretin ew kî ne adanî û qatanî zem tiştekî ho ça Belê li pêşiyê em bînîn ew ê xerqepoş wetan cuhil berde ew li erdî temsîla serkêşiya wan xasa diket keşî xadiye we li ezmana jî gor qewil zebûnî meksûr wextê ruh nethate ber qalibê Adem heta heraft milyaketa semal dorê kêşa we wekî birayê min Şêx Îdo gotî li dora rojê dizivirin li erdî jî çeqeltû zumbile bo rojê ew wextê xwe de kitaba mirgeh de kak Ezdîn Baqesrî navê her heft xasa û her heft milyaketa rêz kiriye dibînî li pêşiyê Şêx Xadiya Tancuhil û li pêşiya li aliyê destê rastî pêşî mamê mergehê ye, destê çepê pêşî mamê babê şêx e. Li pê wî Mîrhec e, destê vî alî li pê wî babê şêx e li pê pêşî mamê xwe. Wa heta dimelkê. Ser deriyê Kaniya Spî ye, Şêxê Babadîn in, Şêxê Şemsan e. Heft xas in ê mehfela Şîxadî. Belê pêr bijî îro ka qepax e. Îro rêwrismên qepaxê hate gêran. Gelek cara behsa wê çendê tê kirin ku dema Laliş hatiye dagirkirin, Şîxadî bangewazî lê zêde kirîne, sê eşîret pê ve hatine tiştekî ho qepax çi ye? Ka îro ka ew rê û resmê hatine gêran. Qebax peyveke Tirkî ye û qebax jî hindek dibêjin ga box yanî zaraveke kevnar e her nêzîkî cemayê ye. Cema kirmanciya me bi kurdî yanî têne cem hev. Qebaxê jî bi cemaî dikin. Qebaxê dibînî ev sê sê hoz qaîdî mamûsî Tirk ev nêzîk diyar e nêzîkî Laliş bûn ev hawarkî hatîne taziya. Qedemguhastina Şêx Hadî. Wê hatîne pişikdariya qedemguhastina Şêx Hadî. Ew li silavgeha Qayîd ya şêlkeke tivanga tavêne vaye em hatîn. Heta bi salê 50 û 60 jî ev ev tîtale hebû ev rêwrisme. Wextê xûndît hatine gundî ji gundê derdor li perê gundî tivang tavêtin vaye em hatîn. Gundî jî li gel wicaxzadê xwe çûne pêşwaziya wan û tivang tavêtin û em xêr hatin. Tu bînî rêwrismê qebaxê vê dest pê dikin. Piştî hingî gayekî tînin dikene qurbanî ke pîroztirîn qurbanî ye. Tînine ber Şêşims, şindir û tînine ber Şêşims ke şêxê Şîxadiya dikene simat. Belê ew rê wesbê pêşiyê bi dev û şibab û tiştê ayniyan. Her tiştê me cihê dilxweşî ye û xaleke balkêş e. Ê me û kakeya û yarsan e. Her tiştê me li ber muzîka pîroz tête gotin. Dev û şibab û tembûr jî nikma ew aletê. Yani bêjin ji alî muzîkê wan ve tiştekî pîroz. Bo pîrozkirinê ye. Wextê zarokek bid dev û şibab li din. Wextê sunet ket dev û şibab li din. Wextê zava bûk û zava dev û şibaba pîroz dikin. Tawizgeranî pîroz rê û resmê cejna dev û şibab têne kirin. Bile şêx piştî qepaxê dibêjin berê şibakê ye. Swarkirina berê şibakê ramana çi didetin? Gelek dibêjin. Berî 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 cewaba te bersiva te bidem ez ewe Birêm Pîr Xidir behsa perya kir. Berê wata nihoş sindirûkê yanî sindirûk ez bakiş sindoqe yanî tabûta xasa û ewliya heta link miletê dîşê dihate poşandin yan ew kirin ewekî perokek yan peryekê. Ca ew periya link êzidiya link hemû mileta çimku ew mirov yanî ew yê tê de weliyek bû yan xwedê nas bû ew periya ser şit bû tiştekî pîroz. Ca ew periya heta nûjen kin her sal ewan periya nûjen dikin û hindekî dî tînine şûna wê. Eva mesela periya. Mesela mosîqê mamosta Pîr Xidir behsa mosîqê kir. Mosîqa link êzidiya û link kake ez bar link elewiya şi. Êzidî û kakeyî bi zebit dibêjin Ruh nehatiye di ber qalbê Adem de heta şaz û qudûm nehatîne xwarin. We kakeyî ji eynî tiştî dibêjin ruh nehatiye heta Cibraîl ew tembûr lê nedaye. Ji ber hindê ew yanî mosîqa yan xaseten mosîqa dînî ya mesela ling me def û şibab, ling kakeya tembûr tiştekî herî herî pîroz e ling êzidiyan. Bo mesela ya berê şibakê Ew ji wekû mamosta Bîr Xidir behsê kirî ew ê ji dû ew ê teyên. Dû rûyê teyên. Rûyê yê nû ez bawer dikim ew text e yanî wekî cenaze ye kiras guherîne ew ê înayne û ew hingî çine pêşiyê tînin mor dikenin li kaniya spî û piştîngî dibin. Heke ji aliyekî dî vey kevin bêjî text meselen wextê Sasaniya û berî Sasaniya textî Cemşîd hebû. Yanî ew ji tiştekî gelekî pîroz bû. Her dîsa li ewek ew dane. Û îhtîmal e li hindek diyan Mîsraiya wan jî de hebin. Ji ber hindê ev ev berê şibekê dîsa dû dû rûyê tên. Rûyê kevnê heye, rûyê nûyê heye. We wekû mamosta Bîr Xidir jî gotiye wî behsa mosîqê kir bes ez ê tiştekî dî bêjim. Tiştê herî xweş miletê me hemû tiştî berew xweşiyê dibir, berew keyfê dibir. Yanî heta li eva ev ev cem e, birayê me gelek e, birayê barevtir nivîskar û vekoler e. Eva kirasguherîn e. Lê miletê me welê kiriye kiriye xweşî. Çengo hemû xelk lêk xirt bêt, lêk civêt, lêk ew bit eva êk. Ya duê eva delîlê hindê ye ku êzidî miletekî xwedêperês in. Çengo eva heq e. Yanî mirin heq e li ser hemû însanekî. Bêt mirov xwe aciz neket. Çûna tu biçî şînê û qerebalixê û ew bikey, em diçin wê derê govenda ber derê hem ber derê kanî û hem govenda ber derê lalişê yanî ber derê qafiyê dikeyn ku ne keyfa me hatiye belkû pîrozbayê li wê ew ê dikeyn çunku rast e ew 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 Xwedê nas e wekû qalib çoye bes wekû ruh her maye و ew ruha wî jî ekîd parastiye leşê însanekî dî de. Belê. Bila qeta tiştek ser axivna ya Na temam baş ron kir. Tinê em vê wê jî lê zêde keyn. No bînîn wextê ber siwarkirinê hindir û tînne hêvarî berî siwar dikin roja şeşê û şemsanî û bergeî ke zuretê cum'a berge'in ku li gel şîxadî xizmetkarî bû şamê li gelûyê hatibû û ev berî şibekî jî wî li Bexdayê çêkiriye berî kirasgorina şîxadî heft sala înaya hêvarî siwar dikin girê didin û roja hefteya dimayê milet hemû wextê cemat bit û tên. hazir dibin hemû mezinê wan zumbilê wan pişikdariyê dikin bo hilgirtina wî berê şibaykê ke zumbile bo cenazey berê tînana kaniya spî û milet hemû lê kom bû bo xatirxwastina dimayê. Lê no hincî miletê boş bûy gelek bi zehmet e navê qerebalixe bîne kaniya spî. Ev ava kaniya kelokê ya jor de heş ava kaniya spî çite wê derê tîne hindirû tîne kaniya kelokê û çeka avê le direşîn û milet jî xatira xwe ya dawê jî dixwaztin û destê we xweş bo vî derfetî. Bêjin pîr ew Deberê şibekê ew ji kê re kê tête lalişê yanî ji başî kê bo kê gomel tête şêxan. Berê bene mala Şemsaniye li Behzanê li wê derê qonax dikin di dirêjiya salê de و berî cemayê tînin bi rê û rismeke taybet tînin li Êsivnê li mala Babê Şêx mala Xtiyarê Mergeyê qonax dikin û milet lê kom dikin û zadekî pêk vedixwin û bênvedanekê paş tînine lalişê. Beleka pisyara dimeş û her du ku mêvanê dixwe bikim ji ber ku da mêvanekî dî me hebin. Îro ka dibînîn xelekekî zor hatiye lalişê. Îro ka divêt êzdî çawa pîrozbehiya pîroziya lalişê biparêzin. Yani çi bikin îro ka parêzin pîroziya evê cihî. Ev rêwresmên lalişê têne kirin, wextê têne şirovekirin reha dêrîna êzdiyatiyê û êzdiyatiya me ev roj jî pê tête parastin. Reha dêrîna êzdiyatiyê diyar dibit, êzdiyatiya me ev roj pê tête parastin. Ez dibêjim Laliş gelek pîroz e dînê Êzidiya de, li baweriya Êzidiya de, li mîtologiya Êzidiya de û Êzidî heta niho ne bes yanî mezara ew dikin belku heta dar û berê pêş li wan pîroz in. Her tiştekî tête Laliş pîroz bit. Xwarineke tête bi te simat li Lalişê. Ez hêvîdar im ji keç û kurêd me bi taybet xasten keçikêd me li mala xwe çi li ber xwe dikin bila ber xwe kin muşkile nîne. Bes wextê têne vê derê heq bid piçekê pîroziya lalişê parêzin. Yanî ez hindek kiçikê di me dibînim, heta hindek jinka dibînim, hindek cilka li ber xwe dikin, rastî ew cil û bergine neyê lalişê ne. Yanî ez ekîd birayê mamosta Pîr Xidir jî çûye gelek em ê çûne mizgefte, em ê çûne dêre, em ê çûne perestgehê Zerdeştiye, perestgehê Hindoka, perestgehê ew e. Hîç perestgehekê nîne xelk bi vî şiklî biştêne. Yanî wextê tu tê ew ê. Tu tê perestgehê vê tu rêzê li wê perestgehê bigirî. Ew rêze ji bi cilka tête kirin. Belê yanî însan wextê tête hêre vê xasen kiçik belê yanî pêxwas bêt wekî vê xelkê vê cil û bergê çekê muhteşim û ew berxwe bikin yanî ew kiçik li mala bavê xwe çi berxwe kir bila berxwe kir. Bes wextê tête hêre bi taybet wextê çite Celsa Şîxadî û çi tel nav ew ê de heq bit rêzê li vê ew ê bigirin û ne hewce ye hemû polîs li ser hebin. Yanî her însanek wijdanê wî bila polîs bit û bila rêzê li vê cejnê bigirit û li vî gelî bigirit û li êzdiyatiya xwe bigirit. Gelek spas bo herdu mêvanên min Pîr Xidir Silêman wekû nivîskarekî êzdî dîsan Şêx Îdo ew jî wekû nivîskarekî êzdî ku herdu mêvanên bernameyê mor kirin bûn. Ez gelek spasê we dikim û ku me andîş kirin. Spas bo te. Belê tilêr kem sipasê herdu mêvanên te dikin ku me bo nîv demijmêrê bitire gel me bûn û bo bitire şorovekirina li ser cejna cemayê û me hindek mêvanên dî jî heyîn em gelek sipasê we dikin bo vê derfetê we daye me. Niha jî da em hûn berê raportekê ve biçîn û morkirin dê berdewam be. Belê ev roja pêncê ji cejna Cema Şîxadî. Cema bi rastî jî rêwrismeke kevnar û dêrîne nav miletê Êzidî ji kevin de tête gêran. Her ji roja heftî 10 ta 13 de berdewam dibîtin. Roja di rêûrismên cemê de çendîn rêûrismên wekû perîswarkirin, tawis ciwankirin, berê şibakê û qepax tête giran. Evro roja pêncê ji cejna Cema Şîxadî ku dibêjinê girana rêûrismên qepaxê. Qemax, qepax jî rêûrismeka kevnar e. Qepax bi ramana pêşkêşkirina qurbanîdanê ji bo xudanê rojê an ku bi hêviya saleka pirî xêr û bereket û xweşî ji bo tevaya miletê Êzdî. Qepaxê ew ye her sê eşîretên Êzî, Qaîdî û Tirk û Mamûs yên Êzîdiya ve girêdaya. Dîroka qepaxê wesa xwe diketin ku li demê rojanên sext û dijwar de, demê ku Lalişa Nûranî kevtiye bingefên dagîrkirinê ji layê hindek fermanrewayên Bexda ve, demê hewla desteserkirina Şîxadî hatiye dan. Şîxadî li Lalişa Nûranî bang li hemû Êzidiyan kir ku bi hawara wan ve bên, Laliş ji destê dagîrkeran biparêzin. Li wî demî ê hoza Qeyîd ya êkem hoz bû ku bi hawara Şîxadî hatî û Lalişa Nûranî ji hêzên dagîrkeran parastî. Ev cejna cimayê ye, gelek xweş e. Ji mêj de me ev rê û risim nedîtîne. Keyfa me gelek hatê heke em hatine ber û tiştekî gelek can bû rê û risim hatine gêran. Me rê û risim dîtin ev sal gelek xweş bû. Ev sal ji salê dî bîtir xweştir bû û keyfa me gelek hatê tê. Ez vê eydê li çend êzidiya hemûka pîrozî dikim. Wela hîn gelekî em pê xoşhal in li bê vê alemeke kom bûyî li parêzgeha Laliş û meclisa rûhanî û Babe Şêx hemû amade bûyne û xelkek bi rêk û pêk hatiye seredana parêzgeha Laliş kiriye û em hîvîdar in herdem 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 xelkek bi vî karî bi rê veçe û rê û rismê me ti cara neyne ji bîr kirin li'ennehu heke ev rê û rism hatine ji bîrakirin Daiş zanê heka me Êzîdxan qut kir. Êzîdî nayne qutkirin nîhaîyen heta dinya heye ev şixulê wan e û ev karê wan e û em sopasiyeke germ bi Meclisa Rûhanî û Babê Şêxe dikin û zor zor sopas. و ئیشەڵا عیدا خێرێ بێت سەر ئێزدیا سەر ملەتێ ئێزدی و سەر کوردستانێ و سەر عێراقێ عامەتەن شک ئەم هیویش خودێ دکەین و دوعاش خودێ دخوازین خودێ بچاوێ ڕەحمێ ئێزدیا پرێنێت و هەموو مکەوناتێت مکەوناتێ دنیای هەمواش پرێنێت چی فەڵە بت بسڵمان بت جوهو بت ئەم یانی احترام بۆ هەموو دینا و بۆ هەموو قەومیە ملەتە هەموو ملەتاشێک ئیرۆ ڕۆژە یا قەپاغێ ئەمت بێژین ئەو یا یعنی ئەو کریە قایدیا بە یا گرێدایە قایدیا بە عەشیرە قایدیات بێژینێ ئەو شۆر ئەوێ وانە ات ئێن بجا ئەم وێ ڕۆژێ سبەیکێ چینە پێشیێ جڤاتا ڕوحانی میرێ ئێزدیا ات ئێ چنە پێشیێ پێشیاوان وت ئینن وەکی ئەوە گایەکیت ئینن ئەم بێژین گایەکیت ئینن بۆ خێرا خودێ و شیخادی ات ئینن وت ئێن هەموو قایدی کامل ئێن هەموو کاپ وەکی گۆتی القایدەت ئێن جوامێرن پا هەموو ئێزدی بێژەێ ئەو سات ئێن وەختێت ئێن ئەم شکر چینە پێشیێ و ئێنە هێنە زیارەتیت بێن و وەکی عادات و تەقالیدت مەیت بەرێت با بوا پیرت مەکات چاوا بووینە نۆشک هەر ئەم عادات و تەقالید نەنە ڕا ئەوە وەم چو جارە ئیشەڵا تەرکاڤان عاداتا و تەقالیدا ناکەین و یا ئێزدیاتیا خۆ نادەین ئەگەر چەند فرمان و ئەو سەرمە بێن ئەم تەنازلاتە و شڤان ژوی دینێ خۆ ئان تەقاعد ئان عادات و تەقالیدێت خۆ بکەین ئەم ناکەین هیچ شتی. û înşallah em hîviyê ji Xwedê dikeyn Xwedê dê bi çavê rehmê el Êzdiya rênit û dê miraza Êzdiya ket Xwedê xêrêt Êzdiya qebûl biket û deriyêt xêra el Êzdiya veket û supasiya we dikim. Silav careke dî ji Pirizgeha Laliş ev em hatine tewerê duê ji bernameyê morkirin ku ew jî li Pirizgeha Laliş e li ser cejna bêjîn rêwrismên Êzidiyan û cejna û helkefta ku li Pirizgeha Laliş têne gêran û dîsan pîroziya Pirizgeha Laliş çend e bo Êzidiyan û çî pîrozî li vê pirizgehê heyne niha jî bi mêvandariya her du berêzan nivîskar Şêx Merwan bi xêratî bo bernameyê morkirin. Dîsa ji mamosta Hecî Mixso wekû vekoler Êzidiyatiyê de tu jî bi xêratî bo bernameyê morkirin. Mamosta heka em ji te dest pê bikin bêjîn pîroziya lalişê çend e û çî pîroz di vê lalişê de heye an di vê pirizgehê de heye? Cara yekê em ê behsê ayînê Êzdiya kina, ayînekî sirûştî ye, girêdaye bi sirûşt ve, bi tebîetê ve. Perestgeha Laliş ji kevn de hebûye berî hatina Şîxadî. Yanî em miletê ser kûtiya û mîdya û mîthraîyetê ve têne hesêbkirine. Ji ber vê hindê jî Reh û rîşalê me berî hizaretê sala zivirna ku li vê perestgehê berî vê gavê çira dihatin hilkirin û hîmayê rojê hebûna û lewre Êzîdî girîngiyeke mezin didine rojê çenku roj li ba me geleke pîroz e. Her wisa ne Laliş bi xwe jî piştî haştina Şêxadî jî bitir hate nûkirin û hate vejandin. Belê pîroziya Laliş ew e ku ku berî em bêjin demê berî tofan hatî ku wextê padşa û hereft ya li merkebê dibûn siwara Lalişê Segîn got heq eva were Têkistên dînê Êzidiya de anku ev tişte hatine gotina pîroziya wê. Hemû tiştê lalişî pîroz e, ax û av û ber û dar û hemû tiştê wî pîroz e. Lewra em rêzgirtineke mezin lê digirine mêrê Êzidî eger Êzidî bî diviya carekê bête lalişê vêja wek morkirin bêt yan qesa rê û rizmê perestgehê têne kirin bikêt û her wisanî. Hemû tiştê me gotî pîroz e. Li van her heft roja jî Li van rojê cejnê cemayê gelek dab û nerîtên ayînî hene û yên komelatî jî hene. Bi rastî ti bi hev de ne. Li perestgehê me gelek tiştê pîroz hene wekî bo nimûne kaniya spî, cihê morkirina mêrê êzidî ye û her wesanê me zimzimî heye. Me ew ew dab û nerîte têne kirine bo nimûne îro roja berê bo nimûne qebaxê bû. Ev dab û nerîtêkî kevn e çenku Li berê şibakê tê te bikarînan li vê derê ew jî roja qedim veguhestina Şîxadî dikarî bi xêr bit û her wesanê swarkirina berê şibakê û perî û swarkirin û ji bilî vê hindê jî her êzîdêgî bête vêrê diviya her sê roj de ewil herit seredana xas û qib û û babçakê dixwe bikit û çi xêra Xwedê kirî dil de li wan nîşangeha zîretî bit û ji bilî hindê jî xelkek Bîr û bawerê xwe li vêrê dibînite bi çavê xwe wextê rê û risim têne kirin, merasîm têne kirin. Her merasîmek bi rastî ramaneke taybet wa heye û ev babete bi rastî eger ser baxivim gelekî dirêj e belê. Belê te behsê kir ku tu ayînî heyî û civakî jî heyî. Ez ê çi ji aliyê ayînî ve axivî heke ji aliyê civakî ve çawa heye alî? Bo nimûne ji aliyê civakî ve demê em em tên berê xwe dinê yanî her mêrê êzidî wextê tête vêrê ku bitir peywendiyên komelatî peyda dibine ku xelk ê ku didibînte Heger şêx û pîrê xwe jî nebînê vêrê dibînê te birader û hevalê xwe xelkek tê te ê ku dibîn te bîr û bawera ê ku din yanî bitir vejandine bîr û bawera ye. Ji bilî wê hindê jî dînî têne kirine, merasîmê dînî bo nimûne def û şibab têne lêdana, xelke guhê xwe dita, corên sema têne gerana, ew jî rewrismê ayîn e, qewl û beyt têne gotina li celsê û her wisanê ev cîlê nû, cîlê cedîd ew e ku bibînit keltûrê xwe zêde bikit ku efwen rê û rismê xwe bizanit keceke çawa ev keltûr û dab û nêrîtê têne encamdana. Çimkî em êzidî tiştê me yî Berî vê gavê hatine herifandin û hatine ji dest dijmina destê dijmina hatine ji nav birin nemane. Tiştê me hemû ew e zarakî mane di dilê qewlbêj û qewlzana û alimê di me yê dînî de. Ew tişte wextê ser dil tête gotin li vêrê xelk guhê xwe bite. Çende vê dimayekê we hatî nivîsandin jî nivîsînê jî xelk bi tir guhê xwe dite. Bes ev dabûnerî te her sal bêne vejandin ku da em bikarin tiştê xwe bibînin bi çavê xwe û wek tiştekî waqiî em bibînin. Bi rastî eger her sal tête xweşkirine jî bes bo nimûne eva piştî DAIŞ hatî em hemû jî damayêne ji ber wan keç û xwişk û bûk û evê destê DAIŞ deman rê û rizimê xwe encam bidine rastî bes ne li wî gor astê pêdivî ye ku xelkek tête vê derê bi eşq û dil û ew têne ku tiştê xwe bibînin bes ba her xelkî damaye ji ber wê. Şêx Moran Weko diyar e Seyda Hecî jî behsa ji alî ayînî û civakî pîroziya Laleş kir. Em ê bêrin em îsala cejna cemayê ye. Cejna cemayê çi ye û pîroziya wê çend e dîsan jî heta gêrana van rêwresman çend kar tê kirin dê nefşê nû ketin. Cejna cemayê yek ji wan cejna ye ye ku li perestgeha pîroza Laleş tête gêran û pîroziyeke xwe ya taybet li dev Êzdiya heye. Ji ber li vê cejnê çendîn rêwresm têne gêran bo mawê heft roja. Êzidî qesta cihê Perestgeha Pîroz a Laleş dikin ji hemî deverê Êzidiya û wa bizanim îsal ji derveyî welatî ji wê hatin Êzidiyê Sûriya û Êzidiyê Rûsya û her wisa Êzidiyê Ewropa ku ew ê ji Tirkiya û Sûriya û Iraqê çûne wê derê ew ji wê hatin beşdarî di vê rêwrismê de kirine ji ber ev e çar sal e çi rêwrism yê li Perestgeha Pîroz a Laleş yê vê cejnê nehatine gêran. Lê bi biryareke civata civata ruhaniyên Êzidiya ev rêwrisma hatine gêran bo mawê heft roja ku roja pêşiyê berê şibakê înin di rêwrismigê de bi gotina beyt û qewl û qesîda û def û şibêba ji behşîqê tînin ji behşîqê û behzanê û rojane sema tête gêran û simat tête danîn. Beyta sibê û beyta êvarî li gel gêrana govenda derê Kaniya Spî ku govendeke pîroz e li celsa Kaniya Spî tête gêran. Dîsa çendîn rêwrism wekû perya sware dikin ku duhî rêwrismê perya hatine gêran heft perî ne ji avayê Şîxadî tîne ber Kaniya Spî li wê derê more dikin û careke dî dibin û îro jî qebaxa Qayîdya bû rêwrismeke vê cejnê ye û sibeyî jî Siwarkirina berê şibakê ye û di sibe cejna ku bo mawê heft roja li vê derê Êzdî roja taliyê cejna ê ku du pîroz dikin û berû malê bi xwe çin. Belê çi ferq û cewazî heye di navbera salê borî de û îsal e? Bêguman her ji sê heşt 2014 hetanî niho eve cara êkê ye rê û rism têne gêran. Yanî cewazî xelkî xelkî zorî zavê hatî belku ji hinik genca re tiştikî nû ye. Berî çar pênc sal e, berî şeş heft sal e belku nehatî vê derê wê tê di van rêwrisma dibînit ciyawazîke gelek mezin a heyî. Hîvîdar in ku ev rêwrismet berdewam bin wekû keltorê me, wekû ayînê me em em peyrew bikin û da nifşên werin yê ku ku pêzanînê wî bikarit evan rêwrismên xwe ew ji peyrew bikit û tiştikî baş zanyariyên baş li ser diyaneta xwe hebin. Bele mamosta Hecî bi gelek rêwrism di vê cejnê de heyîn. Heke em bêjin behsa bêjin rêwrismên îro hatine kirin ew jî yê qepaxê bûn. Heke bo me bi tu şirova key qepax çi ye? Ew kî hozên eşîretin çi ne pê ku pêşdariyê tê de dikin û bo çi ye her sê eşîrine bi tenê pêşdariyê tê de dikin? Bi rastî li qebax wextê qebax tête kirin ew xwe berî dibêjine du boçon hene ser vên dê boçoneke wek ku ji ga bax hatiye ku demê ga tête serjêkirin bo nimûne ji ber vê hindê dibêjine çenku cejneka kevn e di mîthraiyetê de hebûwa ew gaye piştî di ji kaniyek ji wê derê ji tînit ber şeştim tête serjêkirina li wê derê bite simata û ev xelke givê simatê dixwine. Belê û eykê dijî wehî dibêjine nexêr demê şîxadî an ku qedem veguhastî. Eva li hawariyê hatine berê xwe bide vêga vê eşîre Qayîdya û Mamûsî û Tirk ev têne li vê cejnê amade dibine ku têne li hawargiyê têne bêjine hawargiya ku demê Şêxadî qedem veguhastî em di êzdiyatiyê de nabêjine emrê Xwedê kiriye em bêjine qedem veguhastiye çunkî ruha wî ya rehmanî ye û ji kerema Xwedê bo çita esmanê em wisa li gor bîr û bawerê dima ev ye ji ber vê hindê jî ev rê û rêzim qebaxê têne kirine ku Ev her sê eşîre bi hev û di re têne li gelê ku ditîne bine ber şêşime li wê rê ga tête serjêkirine, ew gaye dibite simate û tête wezekirine û xelkê dixwe te. Ew kesê qayîdî tîne vê derê jî hingê xelatekî dine wan e, ewî xelatî dibine li celsa Şêxadiye li wê derê li gel mîrê û babê şêx û meclisa ruhanî û civat Govendeke ayînî tête gêrane, ew jî def û şibab tên lêdane, em bêjine ew govenda, ew xwe ne govenda ne dîlane. Li wê derê xelkek jî beşdariyê dikete bi aheng û xweşî û ku tête xelatkirine pîroziya wî ew dikine. Şêx Meran, îro îsale civata ruhanî hindek biryar dan bo birêve çona evê cejnê. Ev biryarê dayîn û çawa dibînin yanî baş bû, xirab bû, çawa bû yanî îsale hindek biryar dan. Alê hatibû çolê baş, alê cil û berka baş, alê heta bo alê ragihandinê be jî yani hinek biryara bû. Bi rastî ev ev biryara wan cihê xwe de bû. Ez dibînim biryareke gelek gelek cihê xwe de bû ji ber salane li vê derê dikan anîne vê derê û xelkekî yanî belkû nikarî bimeşit li vê derê. Lê îsala hetanî li binya seyterê hed digot deynane wê derê xe çu terapêl derbas nabin, terapêla her hîç kesekî derbas nabin. Lê em pêşniyar dikin ku salê ayînde de bêtin goripanê mezin bêne çêkirin da terapêlê rawestin jê û hir ve yan jî hindek terapêl yê destnîşankirî bên wekî koster şeş heft koster wî xelkî bibin û şeş heftekî wan bînin jî ji ber xelkî zorî zaf tête vê derê. Diviyabû terempêlê zaf hebin da bikarin xelkê bibin û bînin. Bi rastî ev biryara îsal dayî ez hîvî dikim ev biryara bête peyrew kirin, salane bête bi cî anîn. Lê wekû min gotî hindek tişt bo xelkê bêne ew kirin wekû çêkirina gorepana wekû min amaje pê dayî. Cad bête du sayîd kirin yanî du sayîd ya cadê ji bête du sayîd. Cad bête du sayîde kirin gora du sayîtî. Gorepanê mezin bêne çêkirin. Dîsa bo xelkî yanî cihê xelkî li vê derê nîn, alem hemî li vê derê, êzidî li vê derê binivin. Heger hat û bo saylên ayînde de hêj êzidî berew zêdebûnê ne, ez bawer im lazim bi tir bi tir bi çavigî dûrtir berê xwe bidine. Ev ê dê bide mişkîleke mezin bi rastî cî nîne. Belê. Ez li wê baweriyê me yanî ez berê xwe didim ez bawer nakim behşîqî 5 sedê hatibin. Welatî 15 sedê nehatine. Belku 75 ji sedê hetanî 80 ji sedê xelkê me yê Şingal in. Fe hege hat û saylên ayinde de ez bawer im cîl vê derê gelek gelekî bite ez me hek û hat û berfire nekin evan gorepana û cî bo xelkê neyête destnîşan kirin. Yanî mixabin bi rastî jî mixabin yanî her ciyekî ayînî bêtin em dibînîn çi birez misilmanê mesîhî yanî ciyê wan gelek dixweş in rê wan dixweş in. Yanî mixabin ev çendîn sal e jî êzî daxwaz dikin ku ev cade bête çêkirin, ev rêya sereke lalişê bête çêkirin yan gorapan bêne lê çêkirin lê ta nox kesî lê xwe neyê xudane. Mamosta kem bên bitir em bên li ser rêwresmên cejnê gelek rêwresmên dijî heyîn di nava cejnê de bêjne qentar. Qentar çi ye? Rastî qentar ew bi xwe navbeyna ew Navbeyna Şêxê Şemsaniyê û Qataniyê yanî ev xas her du wê hen tête encamdana. Rastî ev ev qentare ye dîtina min ne ji mêjo re hatiye di nav êzdiyatiyê de ji ber hedefekê bûye min nevêt ez behsê wê hedefê bikim. Bes diviya ev tiştê wisanê dîtina min yanî ez wek rayê min ê şexsî neyêne kirin baştir e. Bes çende her çende zelamê ayînî pê re dibine ew e ku corekî silhê tête kirine ku eger Berîngê dilmaneke di navbeyna wan de çêjî bibit. Dîtina min ez zêtir nikame ser bêjim. Pîroziya çira ye? Belê. Çira di êzdiyatiyê de me em bi rastî çira gelekî pîroz e. Em demê çavê rojê dibînin em bêjine çavê şêşim e. Şêşim navek ji navê Xwedê ye. Hemû çarşem û îniya û vêga rojane li geliyê Lalişê û li çend qub û xasê di gundê di êzdiya jî Çira têne hilkirine? Fitîl. Fitîl bi mana wê ew e erebî dibêjine terd el erwah şerîre an ku demê fitîl ber mirov re tê divê mirov xwe çim bike tu destê xwe biştî ya Rebel Alemîn ku ma bistirînê ku destê xwe ew dike te ji pîroziya agir e. Eger tu werî heqîqetê jî agir tiştekî pîroz e li hemû dinyayê. Vêga jî eger agir nebit jiyan nabite bo nimûne. Eger roj nebit jiyan peyda nabita, erd nacebirta. Ji ber vê hindê jî çira tête hilkirina û wextê çira bêt hemû kes diviya ber wî çirayî de rabit û xwe biçimînet û û rêzgirtinê lê bigirit. Î pîroz e ser hemû derya fitîl têne hilkirine belê. Belê mamoste bijî neka tu wekû nivîskarek daxwazê te ji nivîskarê nêzî çi ye, çalakvanê têzîdî çi ye? Bo romalkirina vê cejnê ça bête romalkirin bo xelkekê da ku tiştekî ciwan bête diyarkirin bo xelkê? Rastî ez dibînim nivîserên Êzidiya hemî yanî laliş gencîne her tiştekî wê pertokek li ser tête nivîsîn. Bedaxewe hetanî niho wekû pêdivî hemî nivîserê Êzidiya jî li ser lalişê, li perestgeha pîroz a laliş, li ser van xas û babçaka, li ser van cejn û rê û risma, Wî şêweyê ku ku xelk jê îstîfadê bike li ser nehatiye nivîsandine. Bawer bike ez li wê baweriyê me jî niho pirsyarek ji gelek van genca bike îro 4-5 ge pirsyara ji min kirî erê ev ga çi ye, ramana wî çi ye, çend ev roje rojane çi tê te gêran. Bes daxwazê ji van nivîserê me hemiya dikim ku hemî jî her êk ji rexa xwe ve li ser aliyekî lalişê binivîsit. Ji ber laliş behr e. Ev pertok bêne çêkirin bo ronkirina van zanyariya li ser van cejn û hilkefta û lalişa pîroz. Belê mamosta em bên bêjin def û şibab şiş pîroziyên êzidiyan e. Def û şibab pîroziyayê çi ye? Def û şibab êzidiyatiyê de em demê em dijin Rebbil Alemîn dinya xuliqandî û her hev ev firîşte afirandin û Tawisî Melek kirî serwerê wan ew bû ku diviyan kinyatekê ava kin. Demê kinyat hatiye avakirin Rebbil Alemîn û her heft melaîke diviyan tovê beşeriyê peyda bikin li ser rûyê erdê. Beşerî hate peydakirin ew bû ruhê Adem, qal efwan qalibê Adem hate nijandin iş qurê, dibêjine iş qurê. Li gor gotina dibêjine 700 salî ma qalibê Adem ruh nekete berde anku Rebbil Alemîn ruh neberda berda hetanî şaz û qudûm iş esmana hatine xwarê. Em dibêjin şaz û qudûm anku def û şibab. Mozîkeke ayîniya êzdiyatî ye zor zor ya pîroz e. Demê def û şibab tên awazê wan cuda ne, li semayê awazê wan cuda têne gotin. Ji ber pîroziya wan jî hemû kes maç dikite û lê ziyaretî dibite. Çunkî demê ruh Rebbil Alemîn berdayî ber Adem de ruh hatiye din ew mozîke ji esmana hatiye xware. Em dibêjine şaz û qudûm heta nehatin ruhê Adem nekete ber de. Teban ev sebeqe bû qewl mawê heyî tekîd dikite ser vê hindê. Ji ber vê hindê jî Tu berê xwe bidê li hemû helkeft û cejnên pîrozên ayînê Êzidiya taybet yê li perestgeha Laliş têne encamdan, diviya def û şibab amade bin, hazir bin. Û her wisa li demê tawusgêranê jî diviya def û şibab amade bin. Wextê tawo tê bixûr perî periyê siwar dikin, diviya def û şibab yanî hazir bin, lê bidin heta nê digehînin. Ji ber vê hindê jî Def û şibab gelek pîroz in, lewra em gelek girîngiyê dine wan e, demê def û şibab tên hemû kes rêzgirtin lê lê girte û ber de radine. Belê. Belê spas. Ji Şêx Mewan em dibînin îsala gelek xelk hatiye. Divêt xelk ev êro serdana pirêzgeha Laliş ku pîroziya Lalişê pêletin çî bikin yê baş e? Yani bo pîroziya vî cihî. Belê. Bi rastî bedaxewe. Ev ez dengê xwe digehîme her gencekî êzidî qesta vê derê dikin. Lê em pitiriya wan genc wê hatin. Bi rastî xelkek hemî hatî bi xêzanê xwe ve. Bedaxewe her êkî me avigê vedixwit ew ê betlê avê xalî avêjit. Her êkî tiştekî dikir diviyabû em pîroziya lalişê biparêzin. Bilind biparêzin. Her êkî ji me her tiştekî kar îna ew ê tiştî zirfê xas wê hene. Cihê taybet wê hene, ew ê gilêşê deyne wê derê da rûyê lalişê wekû xwe bimînê di paqij û pîroz. Belê spas bo herdu mêvanên min bi Şêx Merwan wekû nivîskarek ku pêşdar bi bernameyê werkirine dîsa jî mamoste Hecî Mixso wekû vekolereke di êziyatiyê de hûn pêşdar bûn bernameyê werkirin de û şirovekirina babetên me ser girêdayê lalişê ve û pîroziya lalişê ve gelek spas bo herdukan. Belê li yerke ji vê cihê pîroz Pirizgeha Laliş. Dibêjîn, Desta bo Xwedayê mezin bilind dikeyn ku ew keç û jin û zarokên mayîn di nav destên DAIŞ de jî bêne rizgarkirin û li sala bihêtin an ku cejna bihêtin jî li vî cihê pîroz li gel kes û karên xwe ev ê cejnê bigêrin da ku keyfeke dî bo wan xweş bikin. Heta çarşembe kedî hindek mêvanê dî bin çavdêriya Xwedê bin.